Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz Sûrê Muddessîr ayeta çara de beyan kir got, Estaizu billah. Ve thiyabeke fetahhir. Kincê xwe, cilê xwe paqij bigire. Di vê ayeta han de Rabbê Alemê behsa cila kinca kir, got cilê xwe, kincê xwe paqij bigire. Di zimanê erebî de kincê mirovan, cilê mirovan bi mana heqîqî û bi mana mecazî tê îstîmalkirin. Yanî di vê de dema me gote we thiyabeke fetehhîr yanî du mane jî tên. Heqîqî cil yan jî manewedî. Îdî ew mane çi ne înşallah em ê li ser wanakê em ê bisekinin. Di vê ayeta han de Rabbê Alemê dema gote we thiyabeke fetehhîr ev tuhûr, tuhur, teharet mana paqijiya ji qirêjê ye, ji necasetê ye. Ev peyvika hanekê yanî ev vê ev peyvika ha û ê ku jê hatine em bêjin çêkirin di Qur'ana pîroz de 31 ciya de derbas dibe. Malûm e di zimanê erebî de yanî me got di her du mana jî tê îstîmalkirin. Yek jê mesela got Qur'ana pîroz de jî her wekî hatiye zikirkirin ku Rabbê Alemê ji bo cenabetê dibêje Estaizu billah we în kuntum cunuben fetahharu dema hûn bi cenabet bin xwe paqij bikin. Di vir de tuhur mana paqijiya em bêjin eslî ku însan jê fêm dike paqijiya bedena mirova ye. Di ayeteke dî de malum ev qirêja bedenî ya eynî ku însan li ber çavê xwe dibîne di vê mana vê ayeta han de bi wê manê hatiye îstîmalkirin ku însan bedena xwe ji qirêjê ji paqijiyê em bêjin bişo paqij bike. Di ayeteke dî de jî Rabbê Alemê gotiye Estaizu billah, İnnemel muşrikûne necesun felâ yeqrebul mescidel harame ba'de âmihim hâzâ. Gotiye muşrik necis in, pîs in, qirêj in, bere ji vê salê pêştir bere nêzîkî Mescîdê Heramê nebin. Di vê ayeta han de dîsa qirêjek heye, yanî dibêje necis in, pîs in, qirêj in, lê belê melûm e ev qirêja hanekê ne ku qirêjeke li ber çav e, ev qirêj qirêja manewî ye, qirêjeke manewî ye. Îdî mufesirê Îslamê, Xweda ji te ve razî be, gotine hinek mane ji vê ayeta han derxistine. Yani mana paqijiya cila çi ye? Yani cilê xwe bişo paqij bike yan mana nedî jê re hene? Gotine mana mana paqijiya cila mana ku însan ez ji te re bêjim xwe ji ehlaqê nebaş xwe paqij bike. Yanî paqijiyeke manewî ye. Ji xwe di zimanê ereba de ereba dema însan kî em bêjin wisa ku ehdê xwe ser ehdê xwe sozê xwe nesekinî digotin felankesê ha cilê wî qirêj e. Eger li ser sozê xwe sekinî bûya digotin felankesê ha cilê wî paqij e. Ji vê jî tê manê ku mana paqijiya ji cila yanî mana paqijiya manewî ye. Dîsa her wekî ku ji. Abdullahê kurê Abbas jî hatiye rîwayetkirin Xweda jê razî be, gotiye mana ku cilê xwe paqij bike, mana wê emelê qenc bike, tevgerê xwe biedlîne rast bike. Yanî di vir de Rebbê alemê ji te re bêjim cil ji qelbê kînaye gotiye. Yanî qelbê xwe ji guneha û ji îsyaniya paqij bike. Maneke dî jî yanî mana ku ji te re bêjim eslî ku cilê xwe ji necasetê bişo. Yanî Îmamê Taberî jî ew jî vê raya hanekê ecibandiye. Yanî gotî yanî em mesela em bêjin cilê wanekê em bêjin xweşik bişon. Îmamê Taberî gotiye yanî erê çiqas ku ez vê raya haneke ez diecibînim jî lê alimê selef pirê wanekê gotine mana mana ku ji ji qirêja manewî xwe bişon. Îdî yanî ji vê maneyê jî tê fehmê ku Rebbê alemê ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam û di şexsê wî de ji temamê mislimanan re dibêje, dibêje ruhê xwe, tevgerê xwe, ehlaqê xwe paqij bikin. Fexredîn Razî ew jî gotiye mana mana di vir de paqijî Paqijiya mecazî ye. Yanî di vir de Rebbê Alemê gotî yanî em bêjin xwe paqij bike, ehlaqê xwe paqij bike, em bêjin dilê xwe paqij bike, qelbê xwe paqij bike, xwe paqijiyeke manewî xwe paqij bike. Fexreddînê Razî jî Ev raya hanekê ecibandiye. Lê belê yanî ev tê her du mana jî yanî eger ku însane xwe manewî paqij bike ev nayê wê manê ku maddî jî xwe paqij neke. Bi her du mana jî lazim e em bêjin yanî însan xwe paqij bike. Mewdûdî Xweda jê razî be, rehma Xwedê lê be înşallah. Ew ê jî di vir de paqijiya maddî fêm kirê. Gotiye thiyab yanî cil, kinc yanî kincê xwe paqij bike yanî ayet mesela em bêjin dema ku însan dixwîne çi mane cil. Ê wê deme em ê cil fêm bikin. Em rabin ayetê em tewîlî maneke dî bikin nabe yanî însan ji te re bêjin cilê xwe paqij bike. Lê belê însan vê jî ji bîr neke dibêje Mewdûdî. Paqijiya cilê mirovan paqijiya nava însana jî nîşan dide. Însanê ku paqij bin bi dervê xwe dilê wa jî nava wanekê jî paqij paqij e. Yanî dîsa jî weke tê tê eynî manê yani bi vê paqijiya hanekê em bêjin dervê xwe û hundirê xwe her duka jî paqij bike. Îdî ji van teva em vê fêm dikin. Gelê temaşevan nehêja. Yanî çi paqijiya dervê mirova, çi paqijiya hundirê mirova, ez ji te re bêjim, yanî ku însan dilê xwe ji temamê neqenciya tê, Rabbê alem bê qed eflehe men zekkaha. Yanî gihîştiye felah ew kesê ku nefsa xwe paqij kiriye ji temamê qirêja, ji necaseta û malûm e yanî dawa pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dawa tewhîdê bû. Malûm e dawa tewhîdê jî paqijiya ji temamê dawa dixwaze. Bi tenê lazim e di wî qelbî de tewhîd hebe. Ê tewhîd jî malûm e paqijiya ji temamê fikr û baweriyê dî şûştinê paqijiyê dixwaze yanî. Tenê malûm e di qelbekî de eger Xweda hebe cî ji xeynî wî pê ve ji ti bawerî nedî re, ji ti dîn nedî re, ji ti ol nedî re namîne. Lazim e tê ji xwe yanî tedî Rabbê alemê hedîsa hedîsê qudsî de dîsa got ji pêxemberê me aleyhî selam hatiye neqilkirin got yani Rabbê alemê dibêje yanî ez nakeme ti cî ez dikeme qelbê mumina. Qelbê însanê mumin min digire weke bêje. Ê ew qelb jî lazim e dema ku ew qelb Xweda tê de hebe, ji xeynî Xweda pê ve lazim e çişek tê de tune be. Te dît ew hedîseke meşhûr ku Îmamê Umer bêje ya Resûlullah dibê ez te ji diya xwe û bavê xwe ez pirtir hez dikim. Dibêje ey Umer îmana te te tam îmana te nekemiliye. Dibê çima ya Resûlê Xweda? Dibê lazim e hicrêkirina Xweda û pêxemberê wî ji nefsa te jî zehftir be. Yanî weke bêje di nefsa te de yanî hicrêkirina esil Xweda û pêxemberê wî aleyhissalatu vesselam e. Ji bo vê yekê lazim e yanî ew beden ew manen ji temamê ewka dûr be. Îdî di vê sûrê Muddessir de Rabbê Alemê ku dibêje yanî xwe paqij bikin, malûma paqijî jî bi çi ye? Tên malûma paqijiya cila bi sabûnê van tiştê diyê însan paqij dike. Îdî paqijiya manewî jî bi wehyê ye. Ku Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz sûrê Beqere de gotiye, Estaizu billah, Kema erselna fîkum rasûlen minkum yetlû aleykum ayatina ve yuzekkîkum ve yuallimukumul kitabe vel hikmete ve yuallimukum ma lem tekûnû te'lemûn. Gotiye Rabbê Alemê me pêxemberek me ji we re ji nava we me pêxemberek ji we re şand, ev pêxemberê ha jî ayetê me ji we re dixwîne û we paqij dike û bi kîtab û bi hîkmetê we te'lîm dike. Ez ji te re bêjim bi vê nakê jî wan tiştê ku hûn nizanin bi we dide hînkirin. Îdî di vê ayeta han jî her wekî tê fehmkirin ku dema û kîtab û hîkmet, malum hîkmet jî gotine alime gotine sunnete hedîse, yani bi kîtab û hîkmet eger însan pê neyêne hînkirin, însana neyên hînkirin Wê hingê însan ma'nen paqij nabe. Em bêjin qelbê însana, mêjiyê însana ji wan ji wan noqsaniya, ji wan xeletiya, ji wan qirêja ti carî paqij nabe. Îdî bi vanekê lazim e were paqijkirin. Îdî di vê mijarê de Em bêjin her wekî me me got yanî di paqijiyê de paqijiya yekemîn ku însan paqijiya manewî ye her wekî me got got sûrê Şems de got Rebbê Alemin got qed eflehe men zekkaha yanî ev nekê jî got ji ji esareta nefsa xwe însan em bêjin xilas bibe wê paqij bike û ya di duwa jî yanî piştî ku paqij kir Ev însanê hanekê ewan gunhê ku kiriye jî xwe ji wan jî paqij bike ev jî bi poşmaniyê ku ji te re bêjin bi tobê çê dibe. Vî şekilî ev nakê jî ê ku vê jî dike ev nakê jî wehyê bi wehyê wehyî wehyî vê dike bi wehyê însan paqij dibe. Îdî ew însanê ku yanî xwe bi vî şekilî xwe menen xwe paqij kir û ez ji te re bêjim Xwe manen xwe şûş van qirêja îdî kare îdî ji însana re jî vê paqijiya hanekê bêje û wan jî paqij bike. Malûm e di îslamê de pêşî însan ji xwe dest pê dike, piştî ku însan xwe paqij kir, xwe ji guneha şûşt, îdî însan wê wê wehyê, wê we'z û nesîhetê ji însan re jî dibêje. Yana eger însan xwe ji van qirêja, ji van guneha xwe neşo bêje, Ev nakê jî webala we nakê heye, her wekî Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz sûrê Saf de gotiye, Estaizu billah, Ya eyyuhellezîne amenû, Ey gelî wan kesê îman anîne, ey gelî wan kesê bawermend, ey bawermenda, lime teqûlûne ma la tef'elûn, Çima ewan tiştê ku hûn nakin hûn dibêjin, Kebura meqten indallahî en teqûlû ma la tef'elûn. Rabbê alemê zehf jê aciz dibe, jê diqehere, ewan tiştê ku hûn nakin hûn dibêjin. Rabbê alemê ji vê nakê jê hiz nake, jê zehf aciz dike, jê aciz dibe, jê nefret dike. Êdî dema ku em van rîwayeta em teva didine hevdu gerî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, Meqseda ku ji cilê xwe paqij bike, cilê xwe paqij bigire, kincê xwe paqij bigire, em vê fêm bikin ji cila. Cil çi ye? Yek jê emel e. Ya di duwa qelbê mirova ye. Ya siya nefsa însan a. Ya çara cismê bedena mirova. Ya pênca em bêjin malbata însan ku însan malbata xwe derûdorê xwe. Ya dî got însan in û ya yeke dî jî maneke dî jî got dîn e û ya dawî jî ewan kincê xwe kincê ku însan xwe dike cilê xwe got cilê xwe em bêjin paqij bigire. Îdî ji van ayeta tevveka jî em vê fêm dikin, di vê ayetê de ev ayet çi paqijiya maddî çi paqijiya manewî her duka jî em bêjin emir dike. Malûm e erê di vir de çawa ku me fêm kir exlebê alima li ser paqijiya manewî sekinîne ku însan manewî paqijiya xwe bike bi vênekê pêk bîne. Lê belê maddî paqijiya maddî ku bedena mirova û kincê mirova paqij bike ev jî elamet û wesfê Müslümana ye. Malûm e en-nezafetu şetrul îman gotiye pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gotiye paqijî nîvê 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 îmanê ye. Malûm e dînê Îslamê dînê paqijiyê ye. Tê malûm e rojê 5 wexta Em em xwe destmêj dikirin. Helbeke hedîsa Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ku gotiye, Eger çemek ber ber mala mirovekî de biherike û ew însan 5 wext xwe ji wî çemî bişo, ew însan qirêja wî dimîne? Gotina na ya Resûlullah. Ha gotiye destmêj jî bi vî şekilî ye, însan 5 wexta xwe dişo, xwe paqij dikire. Mesela em bêjin cenabet malûm e her kes cenabet dibe, her însanek. Malûm e bi her cenabetê jî lazim e însan ji bo cenabeta xwe ser xwe herîne, xwe sita xwe digire, bi vê jî temamê bedena mirova em bêjin paqij dibe. Em bêjin li Ewropayê behs dikin wisa kitabê tarîxî evan qiralê qiral û serokê Ewropî xisûsen mesela qiralekî Fransayê heye Gotiye mêrik salek du sala xwe neşuştiye. Dibe heta dema ku dikete qesra xwe seraya xwe de dibe însana pozê xwe digirtin ji bo xatir ew bêhna pîs neçewanekê. Yani nizanibû şuştin çi ye. Ew parfum jî ji bo wê dixist ji bo xatirê ku wê bêhna xwe yî nexweş em bêjin bigirin. Yani dema ku Misliman hatine va va welata Behs kirin digo wisa nizanîbûn şûştin çi ye aniya. Wisa wisa weke qofekî çê dikirin wisa singer xwe lo xwe wisa şûştin xwe paqij dikirin. Nizan paqijî û şûştin çi ye yanî. Heta ku nehatin Misliman nas nekirin welatê Mislimana keşif nekirin nizanibûn şûştin çi ye yanî. Yani şûştinê nizanibûn çi ye. Îdî Îslam erê çiqas muhîmiyê dide paqijiya hundirê mirovan her wiha paqijiyê dide dervê mirovan jî. Însanê Misliman paqij e. Tevî gelek mesela hedîsê Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam mesela weke em bêjin roja înê ku însan neynikê xwe em bêjin em bêjin ew bike jê ke û xwe xusla cum'eyê bigire û cilê paqij xwe ke here mizgeftê bi şiklî yanî hedîsê ku teşwîqa me bi bal paqijiyê ve dikin hene. Tevî însanê ku paqij be. Îdî dînê Îslamê dînê paqijiyê ye jî. Yani ne bi tenê paqijiya manewî, paqijiya maddî jî Îslam emir dike. Mesela Hesen el-Benna Xweda jê razî be Şehîd Hesen el-Benna dibêje dawetçîkî Müslüman ku dawa însana dawa dawanekê bar Îslamê ve dike gerek gerek cilê wî nakê dervî wî nakê jî paqij be. Çünkü ev nakê dawa wî sem sembol dike. Îdî ca hinek însan hene wiha bi ser navê em bêjin wisa dîndarî wisa Müslüman a pîs dikin û ser bêjin wisa xwe evdal bikin cilê qetiya xwe ev neke ne ehlaq û rêza İslamê ye. Û cil milê qeta qetanîl xwe kin xwe ew bikin ev neke na. Erê însan îsrafê nake lê belê cilê însana xweşik bin dervê însana xweşik bike ku însanek li însana mirov birêne de ku wisa em bêjin dilê wî jekî nexelelo. Yani hinek însan hene ji te re bêjim ser navê ew kê xwe wisa pîs dikin ew dikin yani însan ji wan nefret dikin wisa çi ev ev çi pîstiya hinekê xwe wisa ew dikin yani ev nekê ne ehlaqê İslamê îdî gelê temaşevan hêja û guhdarên ezîz yani mexsed we thiyabeke fetahhir yani cilê xwe kincê xwe em bêjin paqij bigire hem Paqijiya maddî ya ku li ber çav e hem jî paqijiya manewî dixwaze. Her du mane jî tên. Ev neke jî ne nabine maneyê hevdu. Yanî însanek çawa ku hundirî û paqij e lazim e dervê wî jî paqij be. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bi hev re bin. Bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.